وزارت بروانی روسیه هرگولی لسر بالافرا ایل-20 یا کل پارێزگەها لازقی هاتوو بۆ خوار بەلاف کرد و اسرائیل بەرپرس دەبەر خستنا وێ بەلافرێدا دیت. بەردەفکێ فەرمییە بناوێ وەزارەتا روسیە لیوا ئیگۆر کۆناشینکۆف di کۆنگرێکا ڕۆژنامەڤانیدا راگەهاند ku Moskov berpirsiyaratiya ketina balafira Rûsî li Sûriyê dixastûyê İsraîlê de û tekez dike ku kiryarên İsraîlê derbarê bûyerê de wê yekê nîşan dide. Konashinkov herwiha balkişan serwêyekê û got agahiyên li ser balafirên İsraîlê ku di encam da 15 leşkerên Rûsî hatin kuştin di daxuya kirin ku pabendî bi karê xwe nekiribûn û ew yek bi karê terorî binav kir. Lewma ew dibînin ku berpirsiyaratiya xwe li ser ketina balafira Îl-20 dixine stûyê İsraîlê de. Ji alî xwe ve İsraîlê ketina wê balafirê xiste stûyê rejîma Esed de û got ku rejîma Esed alav û çekên dij balafiran bi şêweyekî bêserûber bi kar anîbû bê ku tekez bike ku balafirên Rûsî jî li asmanan de hene. Heyva destgirtiya İsraîlê ji asmanan de encam û ziyanên êrişa esmanî ya ku hêzên İsraîlî û balafirên wê li ser parêzgeha Lazqiyê girtibûn bê ku wêneya balafira çavderî ya Rûsî ku ji corê Îl-20 ya ku hatibû xwar bigire. Artişa İsraîlê beriya demekê ragihandibû ku ambara çekan ya rejîma Esed ya ku hatibû armançkirin tê de çekên hestiyar hebûn û ji bo Êran û milîsên Hezbollah ya Lubnanî dihatine şandin. Her li ser vê bûyerê pênşema borî artişa İsraîlê ragihandibû ku fermandarê hêzên asmanî dê berê xwe bide Moskowê da ku encamên lêkolîna İsraîlê derbarê xistina balafira leşkerî ya Rûsiyê di şeva duşemê de li Lazqiyê gengeşe bike.